Slav ji bajarê Amedê em dîsar li pêşberî we ne belê îro jî dîsa mêvanek mêhêja hunermend birêz Harûn Elkî bi me re ye. Bi rastî gelek kes ji stranê wî wî nas dikin ji nêz ve ji ber ku muzîka wî jî gelekî muzîkekî nûjen e. Di gelek em bêjin ku xebatên wisa klîp, video cih girtiye û xebatên wî jî di domîne. Lê vê carê li bajarê Amedê tevlî konsertekê dibe. Wê welatiyên bajarê Amedê jî ew bên wê li vê derê bi zindî ew ê temaşe bikin û dengê wê gotarkin. Ez dixwazim ji bo bînerên Kurdistan TV jî em pê re hem sohbet bikin. Dûre jî em ê klîba wî jî bû weşînin di destpêkê de dixwazim xêratîna wê bikin. Tu xêratî? Gelek spas dikim. Hem ji bo Amedê hem jî ji bo bername me. Gelek spas dikim, gelek xweş. Gelek temaşevanên me te ji stranê te nas dikin bi rastî. Tu bi xwe bi estê xwe ji Elkî me, elkîya demek ki çolemerge vegirê dayî bû. Enekî tebiatê elkî enekî behdîniye esasî xwe paşê pişirîne xîbatê girê dan wekî fermî. Ji elkî me Beytû Şebab navê wê yê aniha em bêjin. Lê wekî elkî em hinekî bixwazin kar bînin ya rastî hinekî têkiliya me û serdema elkî xurttir ez hissiyatê tevk dikirim. Yani hatta zarokiya xwe tu li Elkî Belê, heta 20 sal ya xwe. Derbasî bajarê Edenê dibêje. Belê, sazmanim. rast. Müzik çawa dest pê dike. Wala wisa tişekî ew ke ew jî hinekî di nava jiyana mirov de hinde nüansên biçûk çêdibin ku mirov tesîr li ser mirovê ava dikin û pêvajoyî nû bi mirova didin dest pê kirin. Ew jî hinekî 12 saliya min li ser filmekî em bêjin blues min ez ew rixiyetê rockê aniha me girt. Yani tesir ser. Tesîr ser min çêbû yani navê filmê Crossroad filmê esasî xwe salên heştiyan e. Hinekî ser mijara wî ser geştiyariya blues û lêgerîna muzîkê û stranên windayî bû. Tesirê gelek xurt li ser min kir esas xwe ji wê demê heya niha ew rixiyeta ji 12 salê me heya niha ew rixiyet ew lêgerîn heye. Lê nava civakê de her müzik heye di herike em jî me jî para xwe ji rixiyeta gelerî, rixiyeta em bêjin resenî jî girt di heman. Yani destpêkê de bi profesyonelî tu di komekê de çêtir. Belê, koma rewşen de. Belê. Du albüm jî min çêdikin. Lê dûre tu îca berê xwe didî. Em bêjin ku wek muzîkekî nûjen yani jêr dibêjin piçekî nêzîkî rock. Belê. Di nava Kurda de yani ev rock û tu zanî hinekî em bi girêdayê kevneşopiyên xwe ne. Yani ev çawa cih girt. Wala ev yani nêzî bîst û yani 20 sala me ev performansa rock pêşkêş kir li timamî deverên ne timamî deverin em bêjin sedê heftê heştê ku Kurd tê de dijîn yani ji Sînorê Sibîrya bigire heya Maxnorê bigire heya em bêjin Swêdê yani ku derî Kurdek hebîtin ez barim em gihîştine sedê hefteyê wan yani her welatekî ku tê de jiyan kirî yani pêvajoyekê kûr û dirêj e hinekî tesîra destpêka me helbete ki em hinek xwe wekî zarokên şer didin nasîn. Belê yani pênaseya me hinek wisa ji ber ku rastiya me jî ser wê ava bûye. Gotinên me, rixiyeta me em bêjin xwe avakirina me de her gêliya helberîna jiyana me de û hinekî gelek serwere yani. Ber wê ki Kurdan ne wekî ku formekî muzîkê wekî zarokên xwe em dîtin yani. Em nikarin bêjin ku ketin dû muzîka me. Ketin dû wekî ku ev na zarokên me ne û gotinên me ku lûjanên me xwedî derketine û ew jî dixwazin em bi şêweyekê di nava gerdûnê de bibin xwedî xwe bi ciyekî bi rûmet hinekî hestewarekî wisa navbera me ew gel de hebû piştî demekê êdî me girseya xwe ava kir ya rast. Egerna salên not û hefta dest pê kir pêvajoya me. Hinek bêjin ku bi muzîkê hûn gihîştin gel yoxan. Yani Belê, gerek bi taybetî ji welatê xwe yan jî em bêjin ku ji çanda xwe dûr ketine. Belê, belê. Yani ew bû pirek baş tekî müzik ji bo jiyana te tê çi watê. Yani tişek wisa ku hine tişt tu wateya hine tişta bar dikî û ew dibe kêliyekî ji jiyana te. Müzik jî ji bo me xetekî serekî watedayîna jiyanê ye. Xetekî herî serekê ji bo min ji ber ku
نتنی انرژیاوی و دلخوشیاوی و آنجام بیشن علیوی پروتسته گلک روحیت کی گلک برفره یعنی ما خود وی کراسی دادید و اوناجی بو ناسنامه راستی پشتی دم کی وصلیتش باید اگر تا خود دم البرینا خدا خواهد کردن خدا هر کیوری که خود تو نوا دم کی گلک زیرین داد تو پیدا دکی و ایده او دبت تو یعنی تو ایده اوی تو نکار یعنی شیوه که تو بنکار بینا سبی کی اوج هنگ موسیقی فرم من سر ما وصابو ناسنامه کی زیده وقتی نه جبروی که تو خازم دو پرسیدی همه سر دو پرسم خیالیتی پیش روزی اونها بردستی تر برهمین نوعی. بله برهمین نوع پرند یارا سیف دمک دریجه نوا خباتی نه آلبوم همه بری 2 ساله درکت از بارم 2 ساله نهم خامده yani esas خود دو آلبوم دیجی آنها دست بده هنر هم خوازن ایدی سینگل جبر کو آلبوم گلک گرانه و هنکی دمک دریج و هنکی اوکه yani من داد خوازن موبیل و سرپیا کار بگیرن گهداری خواه نه وساوی که آلبوم بلکی 5 سترانی ما دمکی کنداوی بین وشان جبلیوی که کلیبا ما رف می چیکن اما نه حضریوی دانه رمضان دا انشالله و دست بیبه گلک سپاس بمش رشتازناته هم که خوش بود سرکرتم ولی تماشاوان نجا امی کلیبی که زبیجم پشترانی که هارون الکی امی بدن بود ترکون و به کلیبی ایدی امی خاطر خواست Civiken hevian de gustile porete da Helinin behtewariye çedigiren çavşinko çeşkemiren Hestevar uşad bu dümorken çavete da Destinte ye koran tehniye nevayandı bu Tegul rode kerem Qaraxe bahre behna ve bte خوشت bu